Demê wan li dehî heyva heft xatira xwe ji me xwestî û ji dev me hatîn û em ew pêşmerge mayîne li wêrê ev êdî zivrîne ve li vêrê bo me mişkîleka nî xuliqî. Ew jî ew bû ku eskerê tirka an li wêrê qereqola qereqola eskerî ewa tirka li wêrê qasidek hinarte dev me ji gundê Satê û diviya bû çûna me bizanin ka em hatîne çi li vêrê û me çi divêt û lûndê çi keyn. Helbetê armanca me ya diyar bû, hatina me jî ya diyar bû ew bûye ku em ser rasparda cenabê serokê ku em dihên, dihêne devera Liqayêk piştî Enfala ye, bo hindê xelkê me bizanîtin pêşmerge û şoreş nevemiriyayne, pêşmerge heriyê sax e, berdewamiyê dide xebatê, ser ravê wan Enfalê mezinê bi serê miletê Kurd hatîn, şoreş navemirîtin û çirîska şoreşê heriya hele û em xwe nîşa xelkî bideyn û bo diyar bikin belê em yê dimayîn û em yê teyne em berdewamî li ser xebata xwe. Qasidî gote me gotê gotê qayîdê eskeriyê dibêjîtin eger ew li vêrê bimînin li gelî de bimînin ewana çi bivêt bes li dîv heza me şûr bikin. Armanca wan jî ew bû ku em li PKK bideyn wî wextî. Eger ew li vê bû me bikin dê xwarin û vexwarinê wana hemiya dê bi teyarê înîne geliyê xinqe û tewqîa Doktor Kemal jî dê li seranserî Tirkiya dihête meşandin û pêşmergê hewe jî dê li vî çiyayî bo vî çiyayî dê bi teyarê hêne veguhastin. Û elhemdulîlah Doktor Kemal Kerkûkî jî sax e û dişêtin vê çendê jî biselmînîtin. Doktor Kemal jî yek ji wan kesa ye bi rastî mirîdê rêbaza Partî Barzanî ye. Doktor Kemal cab lê da gotê em nehatîne vêrê hîn me ribîte bikin û xwarin û xwarinê dixweş û û veguhastina pêşmergey li vî çiyayê bo çiyayê he em ê tatîn me armanceka pîroz ya li ber em ê tatîn ku biçîne Kurdistanê xwe nîşa xelkê xwe bideyn karesatê bi serê miletê me de hatîn me divêtin em ruheka diya ya şoreşê vejinîne ve û dilê wan pêşmerga şad bikeyn wan Wan şehîda şad bikeyn di gorî de evêd xwe fîda kirîn û ketîne ber lihmiştêd Enfala û bi saxî hatîne bin axkirin, divêtin em biçîn xwe nîşa xelkê xwe bideyn, em vêrê namînîn. Bes bi tenê du roja mecalî bidene me, li gote qasidî bêjê bila bes du roja mecalî bidene me, em dê mînîne li gelê xinqe, hevalên me ne sax yê di destên me de hey, birîndar yê bi rêkê vê ketîne destên me pêt hemî hevalayê tiwaramtîn, bes du roja xwe li me bigirît em li gelî namînîn û em dê bi xwe dêşîn. Dîsa qasid bo me zivrî ve gotê eger hîn heta du saetê dî gelî neberden em dê topa danîne gelî û geliyê me ye. Taban eva hene evê evê ku dibêjin vê bûçûna vî qayîdê eskerî wel me kir ku Tirkiye me bawerî pê neyîna bi rastî û me bawerî jî îna ku eve dê danî te me heker em lêrê bimînîn. Îna qasidî gote me gotê heker hîn milkeçî biryarê tu wî nebin gelî berden eve dê zarbey dan nehewe. Ya baştir ew e em rê bikevîn û neşareza û rêber digel me dane, em ketîne wî geliyê xinqe ku geliyekê gelekê dîr û dirêj e li ser astê wê deverê bilind e û beref ser rûyê şîn em çûyn. Em dehî heyva dehî heyvê bi şevê em rê ketîn, em hatîne 10:30 şevê em rê ketîn, ewan saet 12:30 me gulê ye, ewan 12:30 remî li gelî kir û top danane gelî piştî hatina me. Em hatîn bû Bo ser rûyê şîn. Taban wê şevê ji ber ku me xwe berhev nekiribû, xwarin gel me danebû, vexwarin gel me danebû, havîneka geleka germ e. Yanî em ji hîlaka nefsê ketîn, em birsê birsê wel me kir ku em nebişên û berdewamiyê bideyne rêkê, em wê şevê mayne ku dibêjin di gelî de li cihekî betanekê giyayê hişk bû, em ketîne nav de, subhanallah vêca li wêrê Newekê kermoza û pêş ya hebû bi rastî yanî ewa mayî jî wan bi serê me îna. Wê wê rojê em wayne li wêrê heta roja bêje roja 12yê heyvê bû. Wa bizanim 12yê heyvê em giheştîne nêzîkî saet 11yê şevê em giheştîne ser rûyê şîn. Her hevalekê giheştiye ser avê û av vexwarî ket. Ew du roj bû ne me av vexwarî û ne me xwarin xwarî. Her hevalekî giheştiye ser avê, av vexwar û ket û nivist. Yanî nerabûbe. Helbet em roja paştir ji xew rabûyn, bawer ji Xwedê bike hêjta hindek dewar yê gel me de barkirî bûn, heval neşiyayne, pêşmerge neşiyayne, barê wan danin ji hîlaka nefsê û têhna ketibûn. Hêjta barkirî ne li ber avê rawestayne û em hemî pêşmergê ketîne ber rûyê şîn û êkê li vêrê nivistî û êkê li were her nivistî û em hişyar bûyne ve. Vêca em ve eve çi bi serê me hat. Xwarin nîne, gund ava nînin. Ew gundê em giheştînê jî destpêka wî gundî gundê Çemtî û Çempanê bû. Ser rûyê şîn Çemtî û gundê Çemtî û Çempanê gundê Nêrweyane we dizanim. Em giheştîne wan gunda ji ber ku wez'ê me di xwarinê de gelekî xirab bû. Doktor Kemal em hemî gazî kirîn û Bû me behsê xwarina kêf jalay û kulî kir. Wesa dest dilê me da ku bêjî te me xwarina kêf jalay û yanî qirjala û kulî baştirîn û xweştirîn xwarin in li Ewropa. Her kesekê şaye vê xwarinê bixûtin. Ez şêm bêjim dê muqawemeta pitir ya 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 cismî dê bû çêbîtin û dê şêtin. Şîlaka nefsê nekevîtin. Her di wê gavê de hevalên me ber ava rûyeşîn ketin û kêf jala li wê manteqê birandin. Me ev hindek kevala jî bi tenê xwarina me bû nav gundê çi dibêjinê ew gundê çemtî û çempanê em geriyan me hindek amanê kevin nav wî kavle gundê me bi xwe peyda kirin. Belgêt mêwa belgêt mêwa û digel Tiriyê hêşta negiheşt bû tu wextî de tirî negiheşt bû baş. Ew tiriyê bê sîre û belgêt wan mêwa me xwarin û du rojeka em ketîne di vî halî de bawer ji Xwedê bike hevalên me jî disaxin. Ev rexê lêvêt me hemî peqî bûn ji ber xwarina belgêt çilî û belgêt mêwa. Yanî ew bi serê me hat ya xwarinê bes Xwedê dizanîtin ku wesfa wê ez nizanim dê çawa kem bû te. Xwarina masiya jî ya bi zehmet bû ku tu bişê ber rûyê ber ava rûyê şînî tu rimana pavêjiyê çunke wekî me gotî hikmeta Be'es pêzanîn hebûn ku quwetê pêşmergeyê yê daxilî herêmê dibin yê daxilî Kurdistanê dibin ve ji ber hindê mefrezêt îstixbaratê li dîf melûmatê me berdewam mantiqê digeriyan dîvçûna me dikir û şilayekê dî ve jî dîsa her em ji ber Tirkan etwêriyan xwe aşkira bikeyn û rimana pavêne gera û masiya derbêxîn û bixwîn heke ew jî hebûn. Bes bi rastî canibê xwarinê de wez'ê me gelek gelekî xirab bû. Roja çardeyê heyva heft çardeyê heyva heft me baregayê xwe dana bin gundê Şîke. Gundê Şîke gundekî ava ye yê Kurdistana Bakur e. Me baregayê xwe dana miqabilî gundê du saeta gundê Şîke yê di ser me de yê ji me pêlele. Li binî mabeyna gundê Oremar û gundê Şîke. Ser rûyê şîn me baregayê xwe dana wê. Li wê diryanê ji ber ku hîlaka nefsê û wez'ê me yê gelek gelekê nexweş pê hindek pêşmerga xwe lêk da gote em dê çîne gundê Ûremar dê bi xwe hindek erzaqê înê. Helbet ya ji min were sê an çar hevalên me bûn pêşmerge bûn. Şev xwe nêzîkî li wî gundî kir. Wê şevê mane li wêrê roja paş de. Yanî bûne roja hesab dê bi diristayî bîte roja şeşê ku xwarin me nexwarî. Diristayî xwarin nan di nefsa me de neçûye xwarê. Tenê min ji bîr kir bêjim berî em wextê em hatîne gundê Şîke yanî bin gundê Şîke ser rûyê şîn. Mihemed Xalid bû salî li çû rexê diyê avê rexê diyê rûyê şîn hemî dorê di mezin bûn. Mihemed Xalid bû salî jinikê saxe îşela hezar salî bît pêşmergeyekê qehreman e bi rastî. Gazî kire pêşmerga gotê werine vêrê. Çûne vêrê sehkenê Xwedê Teala yanî em ê ser xizîneka xwarinê helkirîn ew jî mêşê hingvînî ne. Hema her dorekê em ê dibînîn mêşeka hingvînî ya tê de hey. Me wêne jî digel wan eko dibêjin wan hedesa hey û an wê bîreweriyê hey ku hema me pir tê şanê hingvîniyê sax bê nan me dixwarin hingvînê sax bê nan û bê hemî tişt. Ew rojek û danek bû xwarina me bes hingivîn bû tiştekê dî ne. Ew û hevalên me xwe lêk da da çine gundê Ûremar bi şevê çûne gundê Ûremar li bi şeva 15 li ser 16 bû. 15 ser 16 ew bû çûne gundê Ûremar bû me nîv ferdê ferdekê arî îna min di wêneyê jî da di vîdeoyê jî de hey ku nîv ferdê wî arê arî yê nav milêt min ve ew ji gundê Ûre Ûremar wextê cemaetê înayn em çûne berahiyê Me ji wana wergirtin, me kire du du sê nîvgînîk, me bi nav milet xwe veda û di wêneyê de diyar e em ê tên bû, eku dibêjin dev hevalê xwe pêşmerga. Wê rojê her êkî ji me nane giheştê û gel hindek şekrûka. Taban ev şekrûke jî me şitkandin û me çendek hevala tov û ew tişt çantê di wan de bûn. Me qorî û ew tişta ku dibêjin çadank me li wî gundê Çemtî û Çempanê nav wî kavle gundî bi xwe peyda kiribûn. Me ew şekrûk wekû şekirê me bi kar tîna bi çayê vexwandê. Bi rastî evî derfetê jî yanî evî evî wextê jî heta me gihandiye vêrê. Em gelek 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 hevalên me nesax bûn, zikê wan êşan, çinkê xwarina belga, xwarina kêf jalay ku me eve nexwarîne, eve cara êkê ye şoreş wesa vêzard bît an şoreşa Kurdî û welê têtin ku xwarin bi dest nekevîtin. Rast e gelek zurûf da, gelek zurûfa gelek zurûfa da şoreşa Îlon û Gulanê de pêşmerge ketiye zurûfê di gelekê di bertengtir de bes ser hindê roj jî gund ava bûn. Eve gund ava nebûn ji ber hindê ku ji meselêt emnî ji cuda ji meselêt yê xwarinê yanî ew jî kêşeka here serekî ya me bû ku wextê xwarin dest me nekevîtin em neşên wekî pêkdî erkê xwe jê rabibîn. Ji ber hindê wê wan di roja wan çend roja em mayne li wêrê piştî hingê me berhevî kirin ku em li ser avê jî taban qasidê duwê bû me hat ji gundê Şîke qereqola wêrê jî zanê ku em ê tatîne ser rûyê şîn ewî jî qasidiyek bû me hinart û tehdîdek bû me hinart gotê eger hîn li vêrê mabin ka hîn çi kes in xwe bû me bidene diyarkirinê û em qebîl nakin hîn li wêrê bimînin. Rastî eve careka dî jî em ketîne zirûfekê diyê nexweş de ku sere ray evel êkî heft heta gihiştiye şazdeyê heyva heft ku hemî şûla me û herekeye hatnûçûne roj bi rojê em ê cihê xwe li bêrê vediguhezîne vî cihî. Eve jî tektîkeka ku dibêjin ya şoreşgêrî partîzanî ye ku tu her du roja carekê li cihekî cihê xwe veguhezî ji ber meselê hîngê mefrezêt îstixbaratê dîv me vebûn wekî me gotî eve jî tektîkeke bo hindê ku tu wan bername planê dijminê te beramber te hey ku tu pîçal bikî. Baş e tu bêje min çi dibêjiye tawanbar ew kesê teqe li bavê te kir çi dibêjî? Na nizanim di çi bêjim bes îşala Xweda heqê me jê çêke.